Min îro dîsa bavê xwe ji bona nîv saetî girtiye, ey ji seyirciyê me re kulama bêje ama pere qarşilixîm da qasê nîv saetekî. Ji seyirciyê xwe re te bavê xwe girtiye bi peran? Eh. Got welleh law tu axayî. Yanî sêrciyê xwe re ku tu 10 milyar pere wa bavê xwe digirî bona nîv saetekî îro helal be tu axayî. Îro tev û yorum morum jî tin in ka meqsed bira pir kulama bêje. Yorum nebêje em jî arê da pekî qe bîna xwe nedî yanî te 10 milyar pere da diye ew kê negota ma xwe tu rihê me jî nastinî law. Da ew hesabê te ye. Eman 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 eman. Gidi gel vakiyê misekinê Diyarbekirê li derê heye depoxane. Heval xwe rê qese kirî mijil bi wî bela fena şêrayî hewar. Ya ku hatiye serê min û heqî kê delal. Xwedê min ra neyne serê tu canî qehayî ya bela tu camêrayê hewayê rewa rewa rewayê rewa reme Xwedê ya xeyr. Gidî gelo a ku hatiye serê min û heqî kê delal. Bira Xwedê li dêrê sî bi danayê neyne serê tu canî qehayî ya bela tu camêrayê hewar. Lola digo heqîqî delal ez qurban tê werî male bavê min kesî kî re bineze hey gelo bê bîbî danî bê hewar. Gidî gelo bira şîva heqîqê min şekir be paşîva heqîqê hey lo bê bê min şirînî bê hewar. Belku Xaliqê alimê Rebbê jorê ji hazir û ji gudara ji dê û bavê min razî be bira bihêje. Meriv xîza xwe bide yekê fenanî golo bê bîbî vanî bê hewar. Were bê hewar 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 ax hewar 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 rewara me Xwedê xeyr. Ahum. Ez jî perê xwe digirim ema heqê perê xwe jî didim ê ha. Lala kurma qîmê delal ez û kurma li me tê çetê hey go bêlo çemê sare hewar. Hele bala xwe lê jodekî kevê gozelê go keçî xwe da bi qeva bi kevirî. Gidî genavî sinarî dixwin û rebene zeheyî gobêlo qebe qebeyî bê hewar. Gidî gelo ez nizanim talihê te bû bextê min bû catekî kevê gozelê go keçî xwe da bi qeva bi kevirî. Gidî gelo ji bextê min û te ra dixwina rebene zeheyî belo qebe qebeyî bê hewar. Lolo heqîqî delal min sonxanî bi sonda qesim bi navê Xwedê. Li dinyayê 101 sal emrê me be. Ez ê diya şeş saet 12 qîza bim. Di sona emrê min de gelo hustiyê min ê li du heqî key min va hay be lo mêr û xar be heway rewar ax hewar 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 heway rewar me Xwedê ya xeyr. Ara yek istekê xwe isterse yek istekê xwe bêje da zêde heqaretê li me neke yanî diya te 10 milyar pere da me xwişti me nakujî. Mehmet Latif Ünlü Can Can ağzına sağlık. Erol Karaşal Can Can. Xwedê Erol li Enqerê ha. Ahmet Mete Canê Dayê. Baba Deloğlu Can Can. Dengbêj Reşo Axa Ulutaş Kulama li min lolo dinê bêje. Erol Karaşal Roj baş. Roj baş. Roj baş. Erol li Enqerê ye. Ahmet Mete Merhaba dayê. Merheba, merheba, merheba. Ewe ma. Ax li min alay, li min ala, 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 li min ala. Leyla, le têla digot da dayê xwe zila sala ed ewlî. Bawetê bavê Tasimê ji malê sal wêla me bi za sal li Seydo li kete wan nedişkulî. Siûda mala Seydo li Gaza Mêrdînê le fitilî Siûda mala Seydo fenanî salê dawetê li hefitilî. Agirê kulê li Kirmana Beso li Şiltanê li Kurmaz ew Gola kelê qîza çem dida min kaverê gelha paş ew Belek girî dil qanatevê Helebê Mêrdîn û Meresê Sörekê Meletiyê Golê wextê do li malê pegê digirtin. Bira têra dergela şev û şev ew Nawa nefesene Ebdilbaqî kerê vê kola gasê ew Nale vê sobirxê mala Hacî bavê pengê kere ji kelê dikevîne Xay ax li min olo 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 li min Leyla le têla di gotîna dadayê wezê û gumika bisperdê Goriyê min eyro pêşa bavê bige destê xwe min desta devê xwe gumle sanka disengê Bimê ma bo tu xêr û selametê hatî go kekê bikanê. Go dela tilyakekê de çavê min û te re rew Go vel ku agirê ku lê bikê mala vesadî şeytanê li kurmanc ew Gawirojê mala Xwedê da kirê giza çav dida bi kafirê kelham baş ew Belev kirî dilqan tevî Helebê Medîn û Meresê Sörekê Meletê ew Go li wextê do li bayê pegê dikirin çiyayê Selimxanê ew Gulekê ew diş bedena kekê de da û xezanê xwe dabû sedeqan eynê ew Cenaze keke dema li çiyayê Selimxanê nava xelkê Qeregê çêvî babo Xey Ax li min olo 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 Go leyla go abo tu xêr selametê adî go kekê bikanê. Min îro perê xwe pêşin girtiye, mînanê ew teyîbê berê ku hem normal kelam dibêjin hem jî dera didin otomatîkî ya ji kêfa perê te re yanê ew qasa ku zêde ez dêm re kelam bên gotinê. Dera dexazê te tiştekî gotin heye bêje. Îsmaîl Ozdemîr Can Can deng xweş be. Dengê wî jî xweş be. Ahmet Mete dilê min şewitî dayî. Ercan Axarli saet xweş be Necmedîn abî. Bedrettin Canî mana can bira can. Poyraz Parlak selamlar olsun dengbêj Necmettin amca Şakirodan pir parça istiyorum serxweş. Wey çend parçe dixwaze pir parçe he? Êna me sekinî bar ke şebeke nekişand, tu dîsa eyne ti ciyê xwe de dewam ke. Girî gelo gula min sekî li ber sorê wê seray. Xelkî gulê xwe çin gula min evdalê xwe lê mabû li qeyayê bilin. Diçin min sîla ko li ber sorê wê sermayê. Te ez kî li war kirim erxane li dinyayê heywayê. Axubeta min û te mabû axubeta Hesen û Bilqîzayê û Yûsûf û Zelêxayê. Gidî gelo bû axubeta Mem û Zînê û Axayê. Xweda min ji te re nebû ez gune me Rebî ez gune me. Şubha ji Resûlê Ekrem be rehma ji te be. Di derisê gunda de ez kûl û bê evdê te me Axayê. Dîsa hela dexwazikî xwe dudî xwe dîsa bêje. Erê. Bedrettin canım ana can bira Poyraz selamlar olsun dengbêj Necmettin amca erê. Yüksel Sarıdemir selam. Harun Genç can kekê saet xweş be. Yakup Kurt selamlar. Mustafa Çoban can can. Hasan Kansız can amca can dengê te sax be. Paşa Paşa Kahraman selam Hesen Lolao söyler misin ağabey Necmettin? Hesen Lolao. Ez qayam hebim perê xwe girtiye ez wexet derbas kim tu bêjin. Erê Osman Ağırbaş selam yê qereparê me Çîlekanî e. Selam Osman zaten merivê me ye. Erê. Dexwaziye em nikarin bona nîv saetî çimku demî la perê tere em hema yek ferdekî bêjin. E. Abê tu dîsa serî li bar kî qey dîsa sorim hene pirûs hene mesajê te de. Na pirûs tune de Murad Tutuk ew xalê Murad yê Alê Şemê. Walla Xalê Murad bêje zêde ber bi awka neçe. De. Murad dibê çi? Murad dibê çi? Ê tabii Dibê benim mesajê min ya kumyorsin mesajê nabînim ez. Mesajê Murad bê daxwaziya te çi ye? Xalê Murad bê zaten bikeve sohbetê bê tev ez zerar dikim ji bo wan bê dem ya pere daye. Wele daha. Daha mecbur em bi xwe gotiye yorum tinin te dibêjî bixwine. Ez bi xwe dibêm kulama pir bêjî. Oğlum ew ê wê derê tev daw mêrika 99%ê wê exilîne. Tabii mêrik mesajê dixwîne a yadenê jî talaşa min ê ne tu ma tu telefona min e. Telefon ya te sonuçta ez xweyî heqê xwe me. Ee. Dîsa ber bi kalî herin. Ax felek, ax felekê Mala te xirabeke min şûne mala kelek Te vê dunya de reqepan pir û pir gelek Le dema xeldi aşiqê mal û hal û temelê dunya likê Ez evdalê Xwedê bûm aşiqê şêxan û gurşidayê Şêx Evdila şêxê zina şaibê reşûrê bilek. Ax felek Felekê mala te xirabe ji qazî bêlanê binê diketê em gelê kûr wene daketê em xewa min hat û raketê em levlî feleka malê xirabe sê denga deng li min kir got dil û hişan û serê xwe ji xewa şirîn min li min kir tu emrê xwe kir emrê te tam li qerara xwe kir Herçî heval û girê bi teva ram û giva gişta terka te kir. Lomê tolo Yar yar felek Zalim felek te bi min kir. Qaliya me wextê bi derbas de bêje nasıl olsa ez perê xwe distînim. Ahmet Mete Ağzına sağlık. Poyraz Parlak maşallah sesine yüreğine sağlık. Kimsede böyle bir ses yoktur gerçekten. Ne estağfurullah estağfurullah. Ha. Ewa başka yorum tune. Yani ne demek law yorum tune diye tu qelbê min dişkênî. Ez ê telefona te bilind kim erdê xim law. Ne meyro gotiye Yani- yorum tune. Ha, ha, te gotiye Meyro yorum tune. gotiye yorum Ya tune. tev law tev bêje yorum hene yaw. Awayek teze hat Ayhan Günay Can Can dengbêj apê Necmettin. Wey ca dengbêjî dengbêj a. Awa başqe. Xêra bavê te ya. Wele. Erî dêran Kurî dêran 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 heywa êw. Kurê dêranê re binê kelikî wê re bişewide wan li sinê re xan li sinê re heywa êw. Mala Emer mala şewî li kavilê xêrê gelo vêşmingê jê va de levana qij qiz dane vêşmingê mal xerabet û sêrweke qela şêran û mêra. Gidî gelo serê xwe ku kirim hekêra dû diz û zane re bere zem heywa êw. Gidî no gelo sê sal wê da tê fena li baye re bene zem êw. Go salê serê bi salê bi dulayê. Sarê lortê esed û xêr de, sarê dawiyê da jo sên çûn çûna gêjin waye. Koseyê sadê sezmaca sênê gêjo nar hejina re berezim heywa êw. Ax dêra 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 wan. Têrhana Esed û Fetula hersê sarê ma li bavê xwe tenê me bê oy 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 xeyr. Gulê dêranê kevirê hejîna sorî Avaya zemzemî le toy lo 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 tevî yekê. Gelîno gelo bejna gula bi zindanê vê sungê mal xirabo ji gulê ji rihanê ji li dewminê vê sungê ji dar û darçinê ji qarqî çekê. Wele bêle huy lo lo huy lo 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 huy lo huy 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 ebin qarçî çekê maxey axwê gulê berwê axwê axwê Gula me gulê xeyb. Ez kor bim. Sivra di sala 2000 ya 14 bû ya 15 bû em li Norşînê dawetê bûn. Himet hazir ve Seydayê Şêrnûredîn. Ev kolama Gulê Dêranê kevirê Hecî Esmerê xwest. Dengbêj Mamoste Hesoyê Lîsê bû, Adilê Qereaxlê bû. Gava ku Necmedîn vê kulamê bêje, min haziriya kulamê dî, min dî Mamoste Hesen ev kulama got. Ev kulam ne got, kulamekî din ê got. Ez bi xwe ha Sekînê min got, Seydayê Şêx Nûredîn himet hazir be, Xwedê rehma xwe şa ke, me ji bide xatirê ometê wan. Te digot qey sankî çiyayê Kose Daxê ji ser milê min çiya vala bû. Ev ket bîra min. Gongulê dêranê bihare malê me barkirî zosanê bilê Xwedê bi fesad û şeytana bi derî û malê gundê çîna neqib û neke qewil nede.